Di van rojên dawê de gelek zehmetî hat ser gelê me, xastan li 10 ser roj li ser girtina endamên endamê me. Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Ebdurehman Apo ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li devera Efrînê re derbas dibin û hîn tu agahî li ser cihê girtin û rewşa wî nehatiye zanîn. Ebdurehman Apo di şeva çarê vê mehê ji aliyê dewriyeke çekdarên PYD'ê li Efrînê ku navê xwe dikin Asayîşa Rojava ve hatibû girtin û ji bo cihekê nediyar hatiye veguhestin û hîn tu agahî li ser çarenivîsa wî nehatiye zanîn. Çekdarên PYD'ê di roja girtina wî de ragihandibû ku ew ê piştî nîvê demjimêrî vegere mala xwe lê piştî girtinê bi çend rojan ragihandibû ku ji ber Ebdurehman Apo axaftinên nerast li ser rêveberiya PYD'ê dibêje wê were dadgehkirin û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê jî ev yek bi tundî red kiribû û şermezar kiribû. Ji bilî serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdurehman Apo, li Efrînê gelek endamên wê partiyê hîn di zîndanên PYD'ê de ne. Wekû Ehmed Xelîl Sîno ku di pazdehê meha nehan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin. Ehmed Osman Seydo ku di pêncê meha yazdan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin û hîn çarenivîsa wî nediyar e. Îdrîs Îsmaîl Elo ku di heştê meha yazdan ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Felmez Resûl Osman ku di dehê meha dehan ya sala 2015 ve ji aliyê PYD'ê ve girtiye û hîn çarenivîsa wî jî nediyar e. Cemal Şêx Îsmaîl Zada ku li Efrînê di dehê meha dehan ya heman salê de hatiye girtin. Zekî Mûsa Mûsa ku di yekê meha duwazdan ya 2015 ji aliyê PYD'ê ve li gundê Wasilhaya yê Efrînê hatiye girtin. Xebat Hesen Berekat ku çekdarên PYD'ê di roja şeşê meha duwazdan ya heman salê li Efrînê girtin. Rênas Ebdurehman ku PYD'ê di roja heftê meha yekan ya îsal li Meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî nediyar e. Elî Bakîr Şêx Mihemed ku di roja duê Adara îsal ve li navçeya Şiyê hatiye girtin û hîn di zîndanên PYD'ê de ye. Arî Hesen Şêx Mihemed ku li gel Elî Bakîr di heman rojê de li Şiyê hatiye girtin. Çekdarên ku navê Asayîşa Rojava li xwe dikin yên Partiya Yekîtiya Demokratîk ji bilî van girtiyên siyasî bi dehan ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlî refên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêş yên şer de.